Li gorey xwendin û boçûnên çavdêr û şirovekaran, piştî hilbijartinên çirya êkê ya sala derbasbûyî û heta nûke jî, Iraq ya di xirabtirîn qonaxa xwe ya mêjûyî de derbas dibîtin. Ji ber ku aliyên hevrike di hevkêşa siyasî de û nexasim her du cemserên diyar çarçovê hevkariya şîî û hevpeymaniya sêqolî amade nînin bi hîç şêweyekî bo berjewendiya giştî dagêranan bo hevdu bikin. Domahî destpêşxeriyên Muqteda Sedr û çarçovê hevkariyê nebûyne kilîlên vekirina dergehên dayêxistî bo çareserkirina qeyrana siyasî li welatî bi dûr dihête zanîn li demekê nêzîk bi sanahî rewş berev asayîbûn û çareseriyê biçîtin. Layenên hevrik zêdetir yên manoran dikin ji havêtina pêngavan bo dîtneveya çareseriyan ka wate dihête pêşbînîkirin Iraq berev aqarekê nediyar biçît. Xirabtirîn pêşhat jî hilweşandina parlemanî û dûbarekirina hilbijartina ye. Belê hilweşandina civata nûneran bi xwe jî biryareka nelojîkî û zor bi zehmet e. Ji ber ku wî demî dê Iraq kevîte di valahiyeka siyasî de. Weko defakto herêk jê serokkomar ku parêzerê destûrî ye û serokê wezîran weko hikûmeteka karbirêker dimîne di postên xwe de. Ev çende jî zêdetir li berjewendiya hevpeymanan ya sêqorî de nabîtin. Zêdebarî wê çendê jî layenên xwedan hejmareka zor ya kursiyên parlemanî ew gerente nîne ku di proseka diya hilbijartinan de heman rêje û hejmara deng û kursiyan bi dest ve bînîtin. Heta evro wekî tête dîtin, Iraq ya di xirabtirîn qonaxa mêjûyiya xwe de derbas dibîtin, ji ber ku tûşî qeyranên siyasî û emnî û xizmetguzarî û heta jîngehê jî bûyne. Layenên hevrik jî ji bilî berjewendiyên xwe hîç şêweyekî bîr li berjewendiyên giştî û derbaskirina welatî ji vê metirsiyê naketin.